Dikarî ji min re bêjî tu çima bi navê xwe yê rastî derbasî Facebookê nebûya? Ê gelek xelk wek min hene, ma ez tenê welê me, biye moda. Û te daniye ez min hiqûq xwendiye, yanî tu muhamî yî. Û sefê şeşab te re nîne, tu ji ku bûye muhamî? Xewnan bî ez bime muhamî, bes nebî nesîb. Nebû nesîb, bes ser Facebookê bû nesîb. Te li ser Facebookê xwe kiriye muhamî. Û tu zanî 733 keçika gilhê te kiriye, gote hevaltî ji wan re şiyandiye ku tu qebûl nekirine. Tu vî tiştî zanî? Ê ma çi pê ve ye? Çi pê ve ye? Tiştek pê ve nîne wextê ku qebûl bikin. Ne lazim ku çi kesê keçika ku Facebookê çêkê yan jî bê hevalê te wele tu bê hevalê wê. Pîreka te vî tiştî zanî? Va li vir te xeberek daxistiye tu dibê heval abê hevalê me Miho çû ber dilovaniya Xwedê jê re dua bikin.